Eketiyan niştimanî berdewam pêgehekê bihêz daya jinê, di nav civakî da jî rolekê here berçav daya karên wê û pêgehekê hejî bû jinê rexsandiye, lewra dibînin Efrûke beşeka zûra jinên Kurdistanê piştevaniya Hevpeymaniya Kurdistanê dikin. Li Snûrê baznê akirê berdera Şêxan, Eketiya Niştimaniya Kurdistanê take kandîda wê ya Hevpeymaniya Kurdistanî Îman Ebdirezaq ji neparêzer û çalakvan dest nîşan kiriye. Ev yeke jî bûye palderek ku jinên vê deverê piştevaniya wê bikin. Em wekî jin û kitê devera Akirê ke piştgiriya Hevpeymaniya lîstê Hevpeymaniya Kurdistan dikin deng bidin bi kandîda jimare 26 Xatûn Îman Ebdirezaq li ser lîstê Hevpeymaniya Kurdistan di baznê sê Akirê Berdeş û Şêxan Yeketî Niştimanî Kurdistan ziyatır piştgirî bi rolê jinê didin. Wala em wek afirêtên Akirê û dewrîber daxwaza hemû afirêtekên dengê xwe bidine lîsta Eketiya Niştimaniya Kurdistanê ya Hewpeymanî û bazina sê Îman Xan çunkî gelek piştgiriya jinê diket lîsta Hewpeymanî û bi taybet Eketiya Niştimaniya Kurdistanê gelek piştgiriya afirêtê diket li menteqa me ya Badîne Akirê bi taybetî. Jin nîva civakiye û mamosta û dayika nîva dîtire û bayexdan û bihêzkirina pêgehê wê dibîte sedem bû bunyadnana civakekê saxlem û bihêz. Lewra jinên Akirê û dewrûber bi germî piştevaniya berbijêra jimare 26 Îman Ebdirezaq dikin. İsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Akirê.